Belê bîneran dê niha jî berê xwe deyne Stenbolê, xala dikevîte di nîveka kîşwerê Asya de û kîşwerê Ewropa de. Ku hevkarê me Mihemed Sanrî raportek amade kiriye li ser biçapgihandina sê pertûkên Mehmûd Dakyoraklî li ser vê raportê em bibînin ew çi pertûk in û pêzanîna bitir bizanîn. Qira Qoçgirê tepelserkirina Dêrsimê û dadgehên Îstiklalê. Ev navê sê pirtûkên lêkolînî yên dîroknasê Kurd Mahmût Akyureklî ku wî di bin tirêja belgeyên fermî de nivîsîne. Qira Qoçgirê tepelserkirina Dêrsimê û dadgehên Îstiklalê. Ev her sê bûyerên xwînawî û planên qirkirinê di dema destpêka ji nû ve sazkirina dewleta Tirk de bi navê avakirina Komara Tirkiyeyê bû pêkanîna netewe-dewletekê bû Tirkan li himberî miletê Kurd pêk hatine. Mahmût Akyureklî ev her sê pirtûkên xwe yên di heqê qirkirina Kurdan de li Pirtûkxaneya Kurdî ya Stenbolê li medyayê îmza kirin. Me ji wî xwest ku ew di heqê van her sê pirtûkên lêkolînî de bi kurtasî jî bi agahiyan bide. Derheqê serhildana Qoçgiriyê de zêde ewraqê Osmanî dest kesî de nebû. Yanî deh rûpel ewraq hebû, deh kîtab ser van deh rûpel ewraqê hat nivîsandin. Yanî tiştek nû kesî nikarîbû bigota. Çunkî ewraqê wî mehfize kiribûn, dewletê ewraqê wî dernexist, eşîkar nebû û arşîva de vedişartin. Piştî wî 6580 rûpel ewraq dest min ket. Yanî deh kîtab heta îro hat nivîsandinê bi deh rûpel ewraqî. Jar me jî bi 6500 rûpel ewraqî ev kîtaba nivîsî. Bo me dibê çi? Dibê mesela Qoçgiriyê ne meselekî serhildana siyasî û îdeolojiya wek îro ser çep tê hesibandin Koçgirî Halk Hareketî filan. Ne tistek tiştek wisa ye. Ev taleba kurdan wilayetekî mimtaz e. Yanî wilayetekî mimtaz dixwazin. Bi şert û mercê wî zemanî dibê ku em qayîl in mesela vira zulm û zebar heye welatê me. Çunkî têkiliya Dêrsima Rojava û Qoçgirî yek e. Yanî em dikarin bêjin Qoçgirî perçek Dêrsim e. Eşîrê Qoçgirî hemû ji Dêrsim hatine wê derê. Pirrê wî ji Dêrsim hatine. Semed wî merû dikare bêje ku mesela ev serhildan dewra Osmanî şûnvatir yekemîn e ku Kurda talebê Kurdanê îdara bi ser xwe hebûn hebû. Heta îro dewleta Osmanî tişkê kir tiştê kiribû tiştek vî dewletê tiştek zêde da ser wê derê qirkirin wê derê talanek ket nav wî welatî. Hezar 1500 însan mabêna du meha de hate qirkirin. 120 gund hate şewtandin, hate hilkişandin. Nêzîkî 70,000 pez û dewarê wan hebû. Xwe aqas bû, zêde tune bû, feqîrî bû. Ewî hemî jî dest wan girtin. Topal Osman girt bir hemû Gîresûnê ji wê derê jî bi gemiya şandin Îstenbolê firotin. Yanî malê wan talan kirin, erzê wan talan kirin. Gelek jin birin mesela ew jinana hîna ji tun in. Zulm û zebarek gelek çêbû wê derê perîşaniyek gelek çêbû. Xwe ew perîşanî û ew qirkirin heta 38ê Dêrsim berdewam bû. Yanî va belgê fermî de mesela esker davên ser gundekî û jinekekî dibin. Wî çaxê 500 siwarê wan berdidin ser esker û esker dikuşin. Wê derê tehqîqat dikin, Nuretîn Sakalli, Nuretîn Bîzat bi xwe tehqîqat dikin, mêze dikin tehqîqatê de tiştek derdikeve ku ne alaqa Qoçgiriyê ye, wê derê dest avtina irz û namûsê însanan ji bo wî. Pir meselê aha balkêş tê de henin mesela Qoçgiriyê de. Ana Dêrsim, Dêrsimê de meriv nikare bê serhildanek heye, operasyonek heye, eslinde serhildan nine, tertele teref dewletê fermandariyê hatiye çêkirin, miletê Dêrsim gundê hatiye şewtandin bi fermî qanderî sed 120 kun ama bi gotin bû nav gel da wexta em çû wê derê em xebitîn nêzîkiya 400 450 gund xirav bûne, hêrişandine, miletê wî surgin kirine. Bi belgê fermî de 13,500 kes hatiye kuştinê dibêjin feqet em dizanin balixî bîst 25,000 kes hatiye kuştin wê derê. Nêzîkiya 35,000 kes hatiye sirgûnkirin belkî daha zêtirî yanî vana jî nêzîkiya 15,000 kesê wan nevegeriyaye welat. Yanî ma asîmîle bûye wenda bûne çûne. Qetlîama Dêrsim û a Qoçgiriyê de eynî aktor heye yanî eynî meriv heye. General Abdullah Alpdoğan bîst û yekî bîst û dudiya de Qoçgiriyê de ye navê wî Husên Husnî ye. Huseyîn Husnî kirine Husên Abdullah. Yanî her du aktor jî eynî meriv e, eynî kes e. Yanî. Nizam wê derê tiştek muhîm heye ku yek însanek mesela Kurdê Elewî da aqa qatlîam û aqa kuştina terefdarî kuştin û qatlîamê be ev ya tiştek gelek muhîm e. Ser viya xewatek nû gerek em çêbikin. Çima ev însana her cî heye? Ev pirtûka berê me qerarê Îstîklal Mehkemesiyê neşir kirin. Ev yana heta îro Tirkiyê de ev yana jî veşartî bûn. Ev sê kitêbê min de jî belgehayê min hêca xeftandine ev yana heta îro dest kesî de nebûn. Ev yana me ciyek menbeek me dî. Sê çar sala evî menbeê gelek belge me ji wê derê girt. Şark Îstîklal Mehkemesî qiyama Şêx Seîd re hate çêkirin. Tam 5800 kes hate dadkirin, nêzîkiya 2000 însan îdam bû. Wekî din karakterîstîka Îstîklal Mehkemesî yê Tirkiyê hemî mehkemê ew kênin mehkemê rejimênin pê rejimê mehfize bikin diye hatiye çêkirin, kurdan bitepsînin, kurda bikin binê tesîr û bondirê tirsê bidin ser kurda bi vî telîmatê hatiye çêkirin, bi vî telîmatê însan şandine û însan hatine îdamkirin, gelek jî zulm û zebar dane belê. Ev her sê bûyerên xwînawî yên ku ji sala 1920, 25, 27 ta 1938ê yek li dûv yekê li Bakurê Kurdistanê li serê miletê Kurd hatine, ev her sê êriş û qirkirin bi fermana Kemal Atatürkê avakerê dewleta Tirk bi serê Kurdan hatin. Birînên ku qirkirina Qoçgirê, terteleya an jî binbirkirina Dêrsimê û dardekirinên dadgehên Îstîklalê di ruhê miletê Kurd de vekirîne, hêj jî xwe nepêçane. Hêj jî dewleta Tirk li ser rêçika Kemal Atatürk, li ser siyaseta xwe ya înkar û asîmlasyonê berdewam dike. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol. Belê temaşevanên me her vegerin dîrokê her em dibînin gelê Kurd berdewam zulm û sitem li ser wê hatiye kirin lê gelê Kurd her xwe ragir maye. Temaşevanên me niha dema wê yekê em biçin navbereke Kurd a me carekê dî vegirin aliyê we.